Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqehu qewli. Ji Risaleyê Nûrê lem'eya hevdeyê notaya dozdehê. Ey dostên min ên li van notayan guhdarî dikin. Zanibin ku ez wekî dijê adetê, dijê adeta xwe, sebeba ku ez car caran lavakirin û niyazên qelbê xwe yên di pêşberî Rebbê xwe de dinivîsim ew e ku, sebeba wê ew e ku dema mirin zimanê min bide sekinandin, dema ez bimirim. Ez ricayê ji dilovaniya Xwedayî dixwazim ku ji dêr zimanê min ve kitêba min bibêje. Erê, di umrekî kurt de tûbe û jûvaniyên zimanê min ên demî, yanî yên muweqet, têra kefaretê gunehê min ên bêhed û hesab nakin. Zimanê kitêba min a sabit û heta dereceyekê daîmî hîn bêhtir bi kêrî îş tê. Vaye berî 13 salan di encama firtûneyeke ruhî ya bidexdexe de, Di hengameya girînên Seîdê berê diguherîm bû Seîdê nû de. Di wê gava ku ez ji xewa xefletê ya xortaniyê şiyar bûyîm bû sibeha îxtiyariyê de, ev minacat û ev dua bi erebî hatiye nivîsandin, wateya wê ya beşekî wê ya tirkî ya bi qulibandî kurdî ev e ku. Ey Rebbê min ê Rehîm û Xaliqê min ê Kerîm! Bi bijartina min a xerab yanî bi sûê îxtiyar, temenê min, emrê min û xortaniya min winda bûn, çûn. Ji ber û fêkiyên emr û xortaniyê tişta ku di destê min de mayî guneh mane. Ew gunehên ku elemê dide, elemên ku ziletê dide, wesweseyên ku dalaletê dide mane. Bi vî barê giran, bi vî dilê nexweş û rûyê xwe yê fihêtûyî ve ez nêzî gorê dibim. Em bi çavê xwe dibînin, bi lez û bez û bêyî ku bi aliyê rast û çepê ve biçin, bi awayekî bêyî îrada xwe, Mîna wan dost û merov û hevalên xwe yên wefat kirine nêzî deriyê gorê dibin. Ew gor qonaxa pêşî ya deriyê ewil yê veqetana ebedî ya vî cihê fanî ye û di rêya heta hetayê de, di rêya ebedî de hatiye danîn. Min baweriyeke qet'î anî ku ev dinyaya ku ez pê ve hatime girêdan û ez bûme evîndarê wê halik e, yanî dê mehû bibe û fanî ye, dê bimire. Û di ber çavê me ye ku hemû tiştên tê de, yanî mewcûdat, hemû li pey hevûdin birr bi birr, yanî qafîle qafîle kûç dikin, winda dibin. Ev dinya xasma yanî özellikle ji bo wan kesên ku nefsa wan mîna ya min emare ye pir xedar e, pir hîlekar e. Lezetekê bide hezar eleman pê ve dike. Bi mirov dide kişandin. Libeke tirî bide mirov sed zilleyan li mirov dixe. Ey Rebbê min ê dilovan û ey Xaliqê min ê Kerîm! Li gorî raza kul û atên qerîb bûn, yanî her tişta ku bêt nêzîk e, ev hedîs e. Li gorî vê sirrê ez niha de dibînim ku min di demeke nêz de, nêzîk de, kifinê xwe li xwe kir û ez li darbesta xwe, li topîxa xwe siwar bûm û ji dostan min xatir xwest. Ku ez ber bi gorê ve diçûm, li ber deriyê dilovaniya te, bi zimanê hal yê cenazeyê xwe, bi zimanê qal yê ruhê xwe min kire qêr û got, El eman, el eman, ya Henan, ya Menan, min ji şerma gunehên min rizgar bike, xelas bike. Vaye ez giham ser gora xwe. Min kifinê xwe li xwe kir û li ser cenazeyê xwe yê ku li ser gora min dirêj bûye sekinîm. Min serê xwe ba dergahê dilovaniya te rakir û bi hemû hêza xwe ve min kire hawar û got, El eman, el eman, ya Henan, ya Menan, min ji barê giran yê gunehê min xilas ke. Vaye ez ketim gora xwe. Min kifinê xwe li xwe pêça. Ew mirovên ku ez veşartîm ez hiştim û çûn. Çavê min li lêborîn û dilovaniya te ye, efû û rehma te ye. Min bi çavê xwe dît ku ji bilî te xilasker û penabergeh tune ye. Ji ber rûyê kirêt yê gunehan, ji ber şiklê wehşî hûv yê bêîtaetiyê, ji ber tengbûna cih bi hemû hêza xwe ve ez gozî dikim, El Eman, El Eman, ya Rehman, ya Henan, ya Menan, ya Deyan, min ji havaltiya gunehê min yên pîs rizgar bike, xilas bike, cihê min fireh ke. Xwedayo, dilovaniya te penabergeha min e, Hebîbê te jî ku rehmeten lil alemîn e, wesîleya min ya ku ez pê bigihêm dilovaniya te ye. Ez ji te gilî nakim, ez şikayetê ji te nakim, ya rast ez giliya nefsa xwe û rewşa xwe ba te dikim. Ey Xaliqê min ê Kerîm, Ey Rebbê min ê Rehîm! Mexlûq û mesnû û evdê te yê ku navê wî Seîd e, hem serhildêr e, asî ye, hem aciz e, hem xafil e, hem nezan e, hem zelîl e, hem xirabîker e, hem kol e, îxtiyar e, hem rêbir e, hem evdê te ye ku ji ber xwediyê xwe reviyaye. Digel vê çendê piştî 40 salan şûvan bûye û dixwaze vegere bo deriyê te. Penaberî dilovaniya te bibe. Li hemû guneh û xerabiyên xwe îtîraf kiriye. Mubtelayê cûr be cûr, çeşît çeşît nexweşiyan û wehman bûye. Zarezor û duayan ji te dike. Heke tu bi dilovaniya xwe ya tam wî qebûl bikî, tu lê bibûrî, tu efû bikî, rehmê lê bikî, ji xwe ew şanê te ye. Ji ber ku tu dilovantirînê dilovankeran î, Erhemûrrahîmîn î. Heke tu qebûl nekî, ma ji bilî deriyê te ez ê herim li ber deriyê kê? Kîjan derî heye? Ma qey ji bilî te Reb hene ku mirov here li ber deriyê wî? Ma qey ji bilî te Xweda hene ku mirov penaberê wî bibe? La ilahe illa ente wehdeke la şerîke lek. Axirul kelami fid dunya, ewwelul kelami fil axire ve fil qebr. Eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bi vî awayî dîsa em guhên dawî ya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.